Hevsoziya bêwêne digel bûyera kuştina xanima Kurd Jîna Emînî sinorên Îranê derbas dike û dibite dozeka azadiyê ne bi tenê li herêmên Kurdan û Îranê belku li piraniya welatên cîhanê. Rêkxerên Tora Hevkariya Rêbirêbûna Tundûtîjiyê ya Dijî Jinan ya welatê Çêlî di çalakiyekê de digotin eger em ji Îranê dûr in lê em hevgirtî ne digel serhildanên jinan li tevaya cîhanê û ev xwenîşandane yên azadiyê ne. Niha xelk li Îranê bo azadiya xwe derdikevin û desthilat dijî wan radiweste û ji ber ku xwenîşandan li Îranê ne qanûnî ye wan dikujin. Çalakvana Îranî Mesîh Elî Nijad kontrolkirina civaka Îranê bi peyrewkirina qanûnên Îslamê bo berjewendiyên desthilatdariya Îranê ve girê dide. Bi Komara Îslamî hîcab amîreyê kontrolkirinê ye. Bi rêya jinan civakê kontrol dikin. Bi wan hîcab weko dîwarê Berlînê ye. Eger hereft Komara Îslamî jî dê herfît. Xwenîşanderên tore bi çendîn şêwaza nerazîbûna xwe diyar dikin, çi bi ladana hîcabê yan portiraşînê. Lê Elî Nijad dibêjitin kêşe ne di parçe perûa hîcabê de ye, belku di pirsa nebûna azadiyan de ye û eve destpêka şoreşekê ye. Jin li dijî yasaya hîcaba bi xurtî û yasayên dijî jina li Îranê dirawestin. Ev bizave xurt dibît. Ev e şoreşeka jina ye û ya diyar e jin li hêla pêşiyê dimînin û hîcabê dihavêjin û dişewitînin. Xwenîşandan ji Filipînê heta Amerîka Bakur û Başûr û piraniya welatên Ewropa bi xwe ve digirit û navê Jîna yan Mehsa Emînî û dirûşma Jin Jiyan Azadî bûye simbileka berxwedanê û yekrêziyê Wekû Daniela Sîver ji Elmanya dibêje. Em li vêrê amade ne bo diyarkirina hevsoziya xwe digel xwepêşandanên Îranê. Li tevaya welat xwenîşandan hene. Piştî kuştina keça Kurd Mehsa Emînî. Ev welate bi tevahî li ser cadan e bo şermezarkirina Komara Îslamî. Hember van nerazîbûnên cîhanî alîgirên desthilatdariya Îranê xwenîşandaneka dij pêkînan ku li gor şarezayan ev xwenîşandane ne dê karin wêneya desthilatdariya Îranê li cîhanê baştir bike û ne dê rewahiyê didite kirdarên desthilatdariya Îranê li dema pitir ji 40 salên borî. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.